Niha jî berê xwe dime cem birêz Ebdulbasit Hemû endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de ku em bêhtir gotûbêjiyê li ser gefên serkirdeyên PYD û QSD li Herêma Kurdistanê bikin. Mamoste Ebdulbasit dem baş beriya hemû tiştekî. Deme ku niha serkirdeyên PYD, QSD tên wê çendê tekez dikin ku ew ser bi pkk ve ne. Ew piştevaniya pkk dikin. Mil bi milê pkk ew ê şerê Herêma Kurdistanê bikin ku Herêma Kurdistanê yek ji hevpeymanên herî sereke Amerîka ye û PYD li wî alî jî tevaya Kurdên Rojavayê Kurdistanê li gor ku ew dibêjin dikine alîgirê pkk. Di vir de şirova siyasî jê re çi ye? Armancên sereke yên PYD û QSD ji va lêdwanê gefxwarinê çi ne? Kerem ka. Di pêşî de rêz û silav Kak Zinar û di heman demê de jî em bîranîna Jonosayda di heqê Kurdê me yê Êzîdî Şingalê de bi bîr tînin bejna xwe ji bo wî şehîdê Kurd û Kurdistan jî ditewênin. Bi rastî wek çawa we zelal kir yanî miletê Kurd ketiye bûye esîrê siyasetê pkk û Qendîlê Ji demek dirêj ve yanî salê dema ku pkk hatiye damezrandin ev kiryarê pkk û siyaseta pkk wilo berdewam e û nesekiniye yanî. Lê niha di vê qonaxa giring ya ku li ser Kurdistana Sûriya Rojava ew rîhanê ku hineka dixwest bêjin belkî PYD û hinekî hêviyê wa hebûn û PYD ji nav lepê pkk derkeve û biryarek Kurdê Sûrî bimeşê, ewana gelekî hata şaşkirin û berê jî me teva jî digot ne mumkin e PYD û pkk ji hev dûr keve. Ji ber ku pkk PYD çêkiriye, pkk hemû dezgehên YPK çêkiriye, YPJ çêkiriye, HDP çêkiriye, em hemû dezgehên alavên ku nava li xwe dikin Ev hemû ji Qendîlê û ji aliyê PKK ve hatiye danîn. Bi rastî yanî ev qonaxeke nû tê danî, gereke her kurdekî welatparêz, her siyasetmedarekî dilşewat û bi cidî li ser va kiryarê PKK û va lêdwanên ku berpirsyarê Qesedê û PYDê didin ne cara pêşî ye û ne cara dawî jî bê. Divê helwestek zelal û vekirî bê û em di wê qonaxa ku pkk tim dixwaze û PYD dixwaze Kurda bixapênê, mixabin tektîkê bi danûstandina re dike, divê hişkere helwesteke zelal û vekirî li hemberî va bê vekirin û nema wilo bê nermkirin di heqê wa de. Baş e Mamoste Abdulbasit. Di vir de niha pirs ew e, Serkirdeyên PYD û QSD tekeziyê li ser wê çendê dikin ku ew girêdayî pkk ne di demekê de ku pkk ser asta navdewletî rêxistineke terorîstî ye. Yanî tekezkirin, ziyanên vê tekezkirinê ku girêdana pkk ve wê çi bê li ser Rojavayê Kurdistanê ku di demekê de Amerîka hewl dide destê pkk ji Rojavayê Kurdistanê qut bike yanî bandora va lê dwarên wa tekezkirina wa li ser girêdanê bi pkk ve çi ne li ser Rojavayê Kurdistanê dest pê kê. Rast e ew tişt li ba dezgehên navdewletî yanî Ewropa û Amerîka pkk di lîsta terorê de ye û ev li diwanên berpirsyarê PYD û QSDê îsbat dike, tekez dike û beşeke ji pkk ye. Yanî divê hinekî ew kesên îro li rewşa Sûrî û qonaxa Sûrî û krîza Sûrî xwedî rol in, bi taybet û Amerîka yan jî Fransa yan jî hêzên navdewletî gereke hinekî li hemberî va kiryarên û van gotinên dijwar derheqê Pêşmergê Kurdistanê de, derheqê Herêma Kurdistanê de, derheqê yekrêziya mala Kurdî de yanî gereke rolek xwe ya baş bêhtir zelaltir fişara bikin û bilîzin. Ji ber ku em wek Kurd bi çavekî pozîtîf bi Amerîka û li hêzên navdewletî in û ew in ê ku Rojhilata Navîn. Helwêsta navdewletî zê beşê du êmê de li ser biaxivin. Lê niha ev lêdwanên we ziyan in va lêdwanên we ji bo Kurdên Rojavaya Kurdistanê ji bo Rojavaya Kurdistanê ji ber bi sedema hebûna pkk sê bajarên Rojavaya Kurdistanê hatine ji dest dan. Yanî niha dema niha de ev lêdwan têne belavkirin û tekeziyê li ser peywendiya xwe PKK'ê re dikin. Ziyanên pêşerojê wê çi bin yê ve bandora? Yê van lêdwanan. Helbet Zinar yanî îro bi tixtê te me li encamê siyaseta PYD'ê di hundirê Sûriyeyê de meyzê Efrîn hate wêrankirin û derbasî di nav destê Tirkiye bû bi îtîfaqiyatê di navbera Rûsya û dewletên dî û bi erêbûna Amerîka. Îro derbaskirina serê Kaniyê û Girê Spî û îro jî metirsî ser. Rojhilatî Ferat e ji ber ev tiştê ku niha ev li diwanê ku dike ne ji ber xwe ve hatiye Aldar Xelîl yan jî Mehmûd Reş e. Evana siyasetek nû PYD'ê dest pê kir. Ew danûstandinê dixwest bike tektîkek ku bi ENKS'ê re dikir. Yanî Kurdistana Sûrî ber bûyêranbûnekê, ber windabûnekê ve heye. Heger her kesek bi rola xwe nelîze. Yanî îro şîrovekirin û vekirina kiryarên PYD'ê nema têne jimarkirin. Her qonaxekê te dikişêne qonaxek dîtir yanî. Yanî her wêranekê dibe wêranek dî. Yanî tiştekî ku PYD'ê derheqa Kurda de tiştekî baş û diyalogek baş û rastiyeke baş bo Kurda neaniye holê. Ji ber vê yekê ev êrîş metirsiyeke giran li ser pêşeroja Kurdistana Sûriyeyê û hebûna Kurda di hundirê Sûriyeyê de. Bi rastî yanî her kesek divê li xwe vegere ye. Ne ino îro bar barê ene kesê yan jî barê hinek siyasî ye. Divê helwesta siyasî vekirî û zelal her kes rola xwe bilîze. Îro pkk yanî îstiqlala waqi'ê Kurdistana Sûriye dike bi awakî hinek nerm in, hinek sist in, hinek tûj in. Yanî ev dudiliya di navbera helwesta siyasî di Kurdistana Sûrî de divê her kesek li xwe vegere û hişkere bêje ev prosa, ev menzûma PYD û pkk ne mumkin e Karibin kirasê kurdî li xwe kin, ne karibin kurdatiyê bêne xwe û ne mumkin e biratiyê bihine. Yanî ev tarîxa pkk di Kurdistana Bakur û heta Îranê û heta Kurdistana Iraq û heta îro evana şişkere û zelal e. Ji ber vê yekê jî divê her kesek di qonaxek nû de siyasetek nû ava bike û ew lê ew danûstandinên ku di îro bi PYD re dibin PYD armancê wê bêhtir fêde ke. Wê karîbû xwe teswîq bike jî cih nedî re. Yanî îro dikete qonaxek dî de ji ber vê yekê ev êrîşa ku niha di vê dema hanê de li hemberî. Li ser asta navdewletî mamoste Abdulbasit, ji ber ku pkk weke xuya ye ji hemû aliyekî ve rêxistineke terorîstî ye, dema ku QSD û PYD ku her du jî li Rojavaya Kurdistanê desthilatdarî destê we de ye, tekeziyê ser girêdana xwe dikin. TOAT ku Wêneyeke xirab li ser astê navdewletî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê xuyakirin li ser ragihandinê. Helbet ne bes ji hêla yanî encamê kiryarên îro Kurd newetenî tên diyarkirin. Pkk xwestiye û PYD Kurdê Sûrî nema welatparêz in. Yanî welatparêziyê bigerin. Di asta navdewletî de Kurd teror dê diyarkirin. Yar îro qaîma pkk di dema li Ewropa di gelek welatê Ewropa qedexe ye. Ji ber çi? Ji ber ku kiryarê pkk tesîrê dike û Kurd ev in yanî. Ji ber vê yekê ne xeme ji pkk re ku Kurd bixisirin, Kurd wêran bibin. Ji ber ku siyaseta pkk û PYD ên û Kurda nemîne wek Kurd, wek însanekî xwedîdoz di nav doza xwe ya Kurdî de çi li Kurdistana Sûriyê çi li welatê derve. Yanî îro ev kiryar di baweriya me ecendekê dijminê dewletên dagirker pkk meşênê ser Kurda û ev êrîş û ev kîna li hemberî Kurdistana Iraqê dikeve wê çerçevê. Ew hêlîna ku hatiye avakirin ji bo her çar parçeyê Kurdistanê pkk êrîşî wî dike. Yanî îro Aldar Xelîl li ser rûpela xwe daniye û tiştê ku DAIŞ bi ser nexist partî Va tişta nefizênê, pêk tênê. Yanî bîmana eno Partî Demokratî Kurdistanê Iraq xirabtir e ji DAIŞ. Yanî ev însanê ku serokê serokê şanda danûstandinê wê çawa tê karibê kurdatiyê bike û yekrêziyê pê re bike. Mamoste Abdulbasit te raport me pêk ve guhdar kir. Dixwazim ji gefa Mehmûdê Reş dest pê bikim. Qesede ku hatiye avakirin hêzeke Sûriye ye Wê proje Amerîkî wê bike hêzeke niştîmanî. Lê dema ku serkirdeyekî Qesedê tê gefê li Herêma Kurdistanê dike. Di vir de Qesede niha pênasa wê çi ye? Yanî berev çi aliyekî ve çi xizmeta kî dike? Zinarê Delal, Yanî hinekî şîrove li ser tiştê hay te rapora te dixwazim çend xala îşaret bikim. Belê. Yek jê Mezlûm Ebdê ne ne teref e. Taktîka û qonax dihat xwestin û Mezlûm Ebdê vê qonaxê bi rê ve bibe. Hel û rebit biryara dimeşê li ser xaka Kurdistana Sûriya Cemîl Baqî Bayîq bi xwe teekez kir û bi hezara kewadrê me li Kurdistana Rojava hene û ew tîfaqiyatê neftê dema çêbû qebûl nekir. Yanî hinekî wek kompars heye Weke sînaryo hatê tewzî el edwar heye. Yanî îro mixabin yanî car cara hinekî ew yanî besatata tehlîlê êno Mezlûm Ebdê ji prosa pkk û şikeftê Qendîlê xebat kiriye û hatiye avakirin çawa wê karibê li hemberî Mehmûd Reş bisekire ya li hemberî Cemîl Bayî. Ji ber ku prosa pkk Di nerîn nîne tê de. Nerîna te yek alî ye, ya eme tê wek min bike, yan jî tê li dervî xetê, yan jî tê windakirî û kuştî bê yanî. Evana. Di vê prose û siyaseta pkk ji roja ava bû heta niha nehiştiye kesek xwedî eriya. Ya dua ya di dua ji te re bêjim birayê xwe re bêjim. Belê. Yanî îro dema Mezlûm Ebdê xelas bû wek tê diyarkirin niha Mehmûd Reş civîna Qesedê hat avakirin yekser dema ku gereke Mezlûm Ebdê biaxivî gereke avakirinekê bike rewşê zelalkê Mehmûd Reş bi niyabê vekir û gef gotin wek çawa di wê tewqîta ku Aldar Xelîl derket nozdehê Temûzê Xwedê giravî bi nav dike şoreşa Temûzê di nefsa tewqîtê de îro Mehmûdê Reş wek gotina tekez dike û ti carî jî Aldar Xelîl ji gotinê xwe nevegeraye. Ev prose hemû bi hev re yek alî û bi hev re dimeşe. Ji ber vê yekê jî yanî ev ne ji ber xwe ve hatiye. Awamir hene, textîtek heye ino êrîşek li ser Kurdistana Iraqê heta di warê leşkerî di hêla Sihêla û Dirkoca re dest pê bike. Di baweriya min de qonax nema qonaxa rêhan ser gotinên nerm û xweş ê mezlûm yan jî xeyrî mezlûm bê. Ji ber ku prose planek heye li ser hemberî Kurdistana Iraqê û li hemberî Kurdistana Rojava ji ber ku îro Amerîka bêdengiya wê ew wane istiglal dikin PYD. Ji ber vê yekê jî Amerîka tê xwestin Baş e mamosta Abdulbasit weke tu didê xuyakirin mamosta weke tu didê xuyakirin ku Mezlûm Ebdê Bi erkekê hatibû spartin, erkê xwe bi cî kir, muhima îxlas niha bû Mehmûdê Reş. Yanî Mehmûdê Reş wê wê muhimê berdewam bike. Baş e Mezlûm Ebdê weke tu dibêjê muhimekê de bû ji aliyê PKK'ê ve. Di vir de niha baş e ew gerentî û danûstandina kurdî û kurdî ev çi bû ev çi sînaryo bû li pêşiya raya giştî me de? Pirs ev e yanî pirs ino kê fêde kir? Kê qezenc kir? Rast e miletê Kurd wek ne kesê stratejîye li balê eno yekrêziya mala Kurdî, avakirina mala Kurdî ji ber ku ev yek ji armanc û stratejîya me yê Kurd wek ene kesê ye. Lê aliyê dîtir ti carî bi aliyê rastiyê û stratejîyê û kurdewariyê nekiriye. Yanî gelek beriya vê serpêhatiye hebûn. Tîfaqiyata Duhok û Hewlêr ye ku hewlêr bin serpereştiya Serok Mesûd Barzanî Aldar Xelîl bes li giha pişta sînor yekser ber avêtî dikir. Yanî îro em wek stratejî ji miletê xwe re wek enekesê vekirî û zelal dibêjê ez yekrêziya mala kurdî û berjewendiyê kurdî diparêzim. Lê ewana ti carî naxwazin ji ber vê yekê dixwest kurd enekesê bikişêne warekî dîtir de ji wê ji hemû aliya ve bibirê bigihêne bigihêne wê stratejîya xwe ya ku di felekê Qendîlê û felekê Nîzam de bişuxile. Baş mamosta pirs pirs di vir de mamosta Abdulbasit pirs di vir de pirs di vir de ti dê xuyakirin. Berbiçav derneket. Li gorî ku te daye xuyakirin niha yanî demeke katî bû derbas bû. Çi ji enekesen hatê xwestin? Çi tê xwestin werê kirin heta ku ev sînaryoya ku pkk an ku ew pîlana pkk li Rojavaya Kurdistanê bi cî dike sinûrek jê re were danîn û bi yekcarî nemenê û pkk ji Rojavaya Kurdistanê derkeve? Yek jî miletê Kurd vê arkê xwe rabê. Kesên di dil, di dilî divê hişkere û zelal vekirî bêjin kurdatî û nekurdatî heye. A duwa siyaseta hevalê me a ne kesê û em jî bi hev re ên ti rîhan li ser danûstandinê vana ti carî bi ser nakevî. Ne mumkin e ber ew dixwazin kurda bikişênin warê xirabbûnê û ene kesê ji dil şewatî, ji stratejiyeke netewî kurdî dixwest lê ti carî ne mumkin e Ne aldar û ne xeyrî aldar ew in ê ku siyaseta danûstandinê dirisînin û ciwanên şoreşger pişt perdê ev siyaset dikin. Ew kesên ku çend cara nermbûnekê dikin, diyar dikin, ez nabêjim hemû kes di wê warê wek Aldar û Mehmûd Reş û xeyrî Mehmûd Reş hene, hene xelî kurdewar lê ne xwediyê biryarê û ne nikarin li hemberî vê prosa pkk serî hildin. Ji ber ku cih heye ya em Kuştîne yan jî wendakirîne yan jî xayînên ber çavê pkk. Ji ber vê yekê yekî ku rihê kurdatî û netewî biparêzê divê cihê wî di prosa siyaseta PYD û di pêşa perdê de divê nemîne. Ji ber vê yekê kamparsek li pişt perdê heye ev siyaseta pkk di hundirê Kurdistana Sûriyeyê dimeşêne û isbat dike û pkk û PYD mustehîl e ku dikaribê wana ji hev dûr bixe û ji hev veqetêne. Ji ber vê yekê jî ew rîhan Niha niha qesedê jî tevlî bûye mamoste Abdulbasit yanî qesedê jî weke ku tê xuyakirin weke te şirove kir qesedê jî bûye baskekî PKK em karin bêjin? Belê bû qesedê û destê nîzam tê de heye destê Îranê tê de heye da ku karibin tevlûheviyekê di hundirê Kurdistana bi Rojhilatî Ferat de ku dijî Kurda bi kar bênin. Îro pkk mumkin kenek ereb û eşairê ereb jî bi kar bênê li hemberî Kurda. Yanî ev xetereyeke, metirsiyeke mezin heye li ser va daxuyanî û va helwestên Mehmûd Reş derxistiye yanî. Yanî îro ev tişta bi rastî em hemû. Wek Kurdistana Iraqê, weke Kurdistana Sûrî, wek kesên welatparêz, partî û rêxistinên dervî ENKSê jî, çi kesên welatparêz, çi kesên rewşenbîr, bi rastî dem dem dema Kurd û ya Kurdîtiyê ye. Yanî heker bêdengî bimîne li hemberî ve kiryarê pkk, PYDê, bi rastî wê gelek Kurdatî têk winda ye. Îro niha ber bi çavê pkk û PYDê û Mehmûd Reş, Kurdistana Iraqê, Partî Demokratê Kurdistana û piştre jî ENKSê û Partî Demokratê Kurdistanê Sûriyeyê. Evana dizanin muadele çawa, kî ya ê ku li ber xwe dide, kîjan netewiyê tê dike, ew dixwaze daîmen ferq tesid di navbera ENKSê û di navbera miletê Kurd Kurdistana Sûriyeyê de bike. Yanî ev siyaseta pkk ji rojane li ser miletê Kurd her çar parça meşiya, ferq tesid dike. Helwêsta navdewletî em bi destpêka Amerîka. Amerîka ku ew qesede Li şûnayê şer dike û her çende ewên siyasî digel wan nîn, rêkeftinên siyasî tu ey Amerîka û Qesede nîn. Ev tiştê tu dibêjê hemû PYD, YPK, Qesede hemûne beşek ji pkk, beşek ji wê pîlana ku li dijî Kurdan û Herêma Kurdistanê tê darêjtin. Baş e pêşiya çavê Amerîka ev hemû çêdibe. Yanî Amerîka di vê dê de çi di siyaseta wê de hate zelalkirin li hember Kurdan madam sînorekî ji pey pkk nadeynê. Helbet vana Amerîka me got wek hêzeke qewîn e, hêzeke xwedî rol e di Rojhilata Navîn, di Kurdistana Sûriye, di Sûriyeyê tevahî de, di dinyayê de. Bê Amerîka çareserî nabe. Lê Amerîka jî mesalih û stratejî û siyasetê wê jî di hundirê Sûriye de ne. Em gelek cara gotiye siyaseta Amerîka ne li ba Kurda tenê dimeşe. Li ba gelek caha mesalihê xwe dimeşe. Lê pkk û PYD û QSD bi kar têne li hemberî DAIŞ û li hemberî Xwedê giravî. Li hemberî Îranê. Yanî heker Amerîka bixwaze li şemberî Îranê bisekine me Qesedê û Qendîlê beşeke ji beşên siyaseta Îranê yanî û di Heşdî Şe'bî yanî vê yekê de me'elesef yanî Amerîka heta niha siyaseta wê di Rojhilatê Navîn û bi taybet di krîza Sûrî giştî de ne zelal e û derheqa Kurda de Kurdistana Rojava û Amerîka jî bêdengiya Amerîka rola Amerîka di referandormê tiştekî negatîv bû. Dema Kurd rabûne çarenivîsa xwe û bi biryar û piştevanî û bi serkêşiya Serok Mesûd Barzanî tiştekî dîrokî bû ji bo Kurdan lê mixabin Amerîka bi meqayîsê mikyaleyên li ser Kurdan meşand. Mixabin îro jî ew siyaseta Amerîka bêguman di dilî ye, di reng e li ser Sûriyeyê yanî helle û rebit di hundirê Kurdistana Sûriyeyê de bi awakî xurt nekiriye û min gelek caran jî got heger Amerîka Cedî baş bo yekrêziya Kurdî yekser karîbû beriya çar sala û pênc sala Pêşmergeyê Rojavayê derbasî Kurdistana Sûriye bû. Heta niha jî Amerîka fişar ne li kiryareke PYD'ê û ne li kiryareke Qesedê kiriye. Gelek spas ji bo birêz Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.